Belê bîneran bo biter zanyarî li ser rewşa Zaxo neyimzakirina girêbesta kompanya paqijkirinê nûke jî peyamnêrê me Zêrevan Gulî di gel me de. Demê te baş kak Zêrevan erê ev rewşa henê jê kengî were ya berdewam e û anko kengî ser hilde û dumahî zanyarî çi ne? Belê dem baş. Piştî li êkî 6 2016 ku dibêjin tenderê bo kompanya her du kompanyên Siwar û Amêdî du ya ketên ku ergê paqijkirina bajarê Zaxo stoya xwe vegirtî. Ev her du van her du kompanya dest bi kar bûn. Lê ji ber hebûna komeka arîşan li di nava vê girêbestê de bijîn bûyîne egerê diltengiyê hem li dev xelkê û hem li dev bijîn li layê hikûmetê. Ji wan arîşan bijîn nebûna bijîn neîmzekirina girêbesta girêbestê ji layê bijîn parêzgarê Duhokê ve bi bihaneya wê yekê ku bijîn aliyetên paqijkirina vê kompaniyê yên vê kompaniyê temam nebîn. Bijîn girêbesta wan nehate îmzakirin. Çendîn cara bijîn wekû xelkê daye diyarkirin wan kompaniya terkexemî kiriye di birrakirina gilêşî de û her dîsan jî pêştir çend roj e wekû Badînasa rapor day ser vê çendê çêkirî ku gilêş li nêzîkî bajêrê dihête komkirin û sotin. Kompaniyê jî didite diyarkirin ku bijîn cihekî taybet nehatiye destnîşankirin ji bo kompaniyê ta ku vê gilêşî kom bike û binêrite kaşê. Bijîn nebûna bijîn aliyetên temam yên kompaniyê û neyimzekirina girêbestê ji layê parêzgarê Duhokê ve bûye û nedana du milyar û 328 milyon dînaran ji layê hikûmetê ve bo vê kompaniyê bûye egerê wê çendê ku îro ke bijîn xwediyên vê kompaniyê li gel li kirêkarên xwe kom bûne ku bênaxofirekên vê mangê bijîn şiyanên wan de nînin ku parên wan dabîn bikin. Kirêkarên wan jî zêdetirî ji 500 kirêkaran ku ev çende rebit kiriye û hemiya jî karê xwe bi cihê laye û hemiyan qesta malê xwe kiriye. Lê ya cihê bijîn gileyê û gazinê bo xelkê vî bajêrî ew aya sererayê hebûnin çendîn qeyrana û nebûna mûçeya û bûna bûçey û hedîsan nebûna av û kerevan jî bijîn arîşiya bijîn paqijiyê jiyan paqijiya bajêr jiyan jî nerakirina girêşî kete ser. Belê kak Zêrevan erê neyimzakirina girêbestê ji layê parêzgarê Duhokê ve bo çi eger vedigerînin yan jî çi pêzayînek dûr vê çenda henê heye? Bijîn parêzgarê Duhokê bi wî mercî daye ku merc bijîn ev girêbeste di îmza kir heta bêt û bijîn 70 trombêl hebin ta ku dumayî bin. 70 trombêla berhev bikin ta ku girêbest bête îmzakirin. Kompaniyê tenê êk trombêl bijîn 69 trombêl hene êk tenê nîne. Ew jî ya îcar kirî bi xwe bijîn kirê girtî bi bihaneya wê çendê. Serokê bajarvan ya Zaxo jî da diyarkirin ku ne îmzakirina girêbestê çendîn caran wekû bajarvanî ev kompanya siza daye bi kujmekê pare lê ew pare jê nahête wergirtin ji ku ber ku yasayê de ta ku nehête îmzakirin nahête sizadan. Belê. Kak Zêrevan layenên peywendîdar derbareyê vê rewşê hatine deng, bi taybetî eger em bêjin ji layê saxlemiyê jî ve kartêkirin dil saxlemiya welatiyan hête kirin. Erê ji layê layenên peywendîdar ve çi dengek hebûye yan ne? Belê wekû me amaje pê dayê pêş çend rojekan me rapor ser bijîn ev gelêşê Zaxo bijî sinûrê qeza Zaxo nêzîkî rojane nêzîkî 500 tonên gelêşî li nêzîk bajêre Zaxo deyîne reştin û wekû bijîn madên kîmyayî çend rojekan mînin an xelek xwe an ew xwe girta bit yan jî xelek evê bijîn komkirina bijîn laylonî û şîşeyan bêjin bi xwe komekên agirî berinê da ku ev çende bimînin pa kom bike. Ew dîkîle ser xelkê da tê. Ji layê tenduristî jî ve ku bijîn xelkê çendîn roja bijîn bo demê sê roja bijîn dîkîlekê zor bêneka zor nexweş ser xelkê bajêrê Zaxo dihat. Wekû ragihandinê yek ji wan dezgeha Badînata ku lêdwana bijîn rêveberê bajêrvaniyê û Hindistan kompaniyê wergirt. Kompanî dibêjin em neçarî ji ber nebîna gilê. Bijîn cih bo me nehatiye devînkirin ta ku em gilêşê xwe kom bikîn û hinêrîn kaşê. Bajêrvanî jî dibêjin çendî caran me haydar kiriye kompanî û em melsiza daye lê ew pere ji kompanî nahête wergirtin. Hemî dijwet lêre bo neîmzakirina girêbest. Heger hat û parêzgarê Duhokê îmza vê kompaniyê bijîn girêbesta vê kompaniyê îmza kir ev arîşe hemî dihêne çareserkirin. Belê. Zor spas bo te peyamnêrê me Zêrevan Gulî li ser neîmzakirina girêbesta kompanya paqijkirinê ji layê parêzgarê Duhokê ve di demê borî de digel me de bû. Zor spas bo te.